Ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş bi temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana Şêran kiriyê, Şêran jî girêdayî bajarê Kobanê. Niha em bi hev re derbas dibin, em dibînin çawa dayik li vê de jiyana xwe derbas dikin, em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Yadê qewet biştare. Ehla we sehla mama qurbûnê. Çawa yî tu baş î? Saxî tê, tî sax bî, Xweda rehetiyê bi te dê. Tu çi dikî, halê te, kêfê te? Welle elhemdulillah tu baş bi. Welle em wilo hatin me dît li nav bexçeyê em hatin cem te me got ka bê tu çi karî dikî. Welle em saxiyê te dikine û me îso çandin, me beecan çandin, me firing çandin û em di hingêran de diçînin wextê xwe dibe em Min gotî di mit mi dikine erdê min min qurbanî. Hûn ji bo xwarina xwe, ji bo mala xwe tenê diçîn ne ji bo. Walla zêde be em ji xwe re difiroşin. Hûn difiroşin. Erê mama qurbanî. Ku tîra mala me hebe jî em tîra mala xwe diçînin mama qurbanî. Em ji xwe re min gotî tîra dixebitin. Ez û hevalê xwe va em ji xwe re tîra dixebitin, karê xwe dikin, şixulê xwe dikin, hekê dikin, sêrekê dikin. Û yanî em wanî çi zanim em va karê me ye walla. Rind e, yanî keskoyê xweş e. Û sebrê me re pê tê mama. Me pê êne êmek dimînê lê xweş e jî. Erê erê. Û ji berê dê tu li vî gundî û tu vî karî dikî ya dê. Walla devê 13 sal ne ez hatime Şêranê. Û berê tu li ku bû? Û berê ez li Qejerê bûm. Gundê min Hêlê Qulbe Qejer bû. Û hûn hatine vir? Erê û wexta ku bîne gotî em çûne gundê xwe kes di gunda nema. Wexta cehş û hat em reviyûn. Hûn ji ber hûn koçber bûne? Erê mama xwe em hatine vir ava erd û milkê me me ji xwe tê de lê kirî em argo tê de rûniştin mama qurbanî. Çend zarokê te ne? Walla destê te ramûsin mama qurban pênce qîzik bi kurik in çar jî qîzik in. Xwedê wan ji te re bihêre. Û kes nemayî û ez û kurkêk li vir mane êdî ji kes nemayî. Û tu karê xwe dikî, tu şixulê xwe dikî hîn wek berê. Erê erê walla em êne bîne gotî jî em ber halê xwe hîn didin. Berê we ji wilo bêhtir kar dikir, berê heywanê we hebûn Berê jî li gunda. Me pale jî dikir, me bîna gotî dewar jî xwedî dikir, em diçûne bêrî jî mamo. Yanî karê me yî pir bû mamo walla. Em ji berê de. Pirdir bû. Erê erê mo Ji ber zarok pir bûn, ji war bêhtir dihat Me berê tiştan nan û şîv dikir mamo. Yanî yanî ew karê malê bû, ew cil destan dişûştin. Dîsa aniha bes xweş e, bes tema devê îsanan tune mamo. Berê xweştir bû tu dibêjî. Êlê berê xwe niho xweş e niho mamo niho min gotî kerebe heye xesole heye û tiştekî qûlayî tiştekî xweş e elhemdillah û wê dinê bi dinê bê û xweş bê ma em kê çi bikin mo yanî jî bî va heye mamo qurbana te bî û dinyayê wan ye mamo. Dinya ewlo dimeşe kar û xebat heta mero sax bi mero ber xwe didij bo mero jiyana xwe biqedîn. Erê wella mamo wergonî. Ê de baş yadê saeta te xweş. O te jî xweş her ne ser xweşî bê derd bê bela bi xweşî bê. Sax bî yadê. Merheba. Ehlên. Çawa yî tu baş? Baş im. Navê te bi xêr? Xanim im. Xanim, em dizanin û tu dayikeke, tu karê malê dike, me bihîst karê ji derve dike, tu wek komîn, tu hevseroka komînê yî jî. Tu çawa jiyana xwe sibê heta êvarî karê malê, karê komînê, karê ji derve, dikare wilo ji me re bêje sibê heta êvarî çawa jiyana xwe derbas dike? Tamam. Em bîna wê gotî pêşiyê de bêjin. Em dema ku sifteh ji koçberî vegeriyan, wê çaxê zarokê me dizanî zimanê me bû zimanê me. Diçû Keça min diçû de dibistanê, wê çaxê zimanê me nizanbûn. Asta yeke tê de şikest. Asta didiyan hat got wanî nabe yanî ziman teqle bê ez wanî nizanim. Rabû hevjînê min min re ku dema zimanê dayîke li vir vebû guherêkî seba zarokê xwe. Ez çûm min zimanê dayîkê xwend min pê re jî asta xwend min asta xwe jî stand sebî ku zarokê xwe jî miho kirin. Zarokê min jî pêş de ketin û ser gîşka re jî anî hatin. Ez pê re jî bi wê astê ketime kar. Ez bû 2017 de tê de me. Ez ji karê xwe jî razî me fikra min bê yanî heta niha ez roke tê de me. Yanî ez ji karê xwe pir razî me. Ji we çaxê vir de de jî ez sifteh rewdê de bûm ez pê re jî hatime hedanê û ez karê mala xwe jî dikim û cêwî jî Xwedê dane min yekî min î mezûr e. Û ez zarokê xwe jî tev radikim û karê mal û ê rewdê û gişkî û ez kêfxweş im fikrê min bê rokê dam dikim. Û karê komînê jî? Gişkî karê komînê jî ez teqrîben du sal ne dikime. Ez karê komînê jî pir razî me yên ez hez dikim gelî xwe re kar bikim ez pir jî vê kêfxweş im. Şixulê gel dimeşîne, kar komîtê te giş hene wek komîta jinê wek Tiştek yanî meşakilê jinê ev jî ti wek li jinê silhê li cem te hene komîta jinê meselen li vê de li Kobanê wek meşakil yanî gelek hene wek halatil întîhar tiştê wilo li vê de li cem we meşakil wilo tiştê wilo ji dikevê de yanî bi komîta silhê re bi a jinê re. Na em vî karî nakin. Em hevserokê komînê ne çi ji me tê xwestin em wî dikin. Gelê xwe rane. Û tema dewama min jî heye. Ez him dar me dewamê û him çi ji min warê xwestin ez li vir jî dikim. Û tu vedigerim malê wek karê zarokê xwe. Çend zarokê te ne xanim? Walla pênc lawik û keçikekê ne destê we rû misin. Xwedê we ji te re bihêle Sağ ol. Û wilo tu ti pirsgirêka nabîne ji aliyê malê de, ji aliyê hevjînê xwe de. Ino tu sibê heta êvarê ji derve jî kar dike, kêmanî tu naxi mala xwe de. Na. Teban hevjînê min jî hesab bike ew jî hevalê min e, min re yardim dike. Ez dikevime tengalixin ew jî min re yardim dike. Ew min pêş dixe. Hûn bi hev re yanî jiyana xwe baş derbas dikin. Erê. Û ez kurî xwe dime fîzyayê jî ez tînim jî ez dime tixtoran jî. Ez gelekî te'b jî dibînim û ez tew li xwe jî danayînim. Ê de baş saeta te xweş. Em gelekî kêfxweş bûn. Îro em hatin vê de me dayikek wek te dî. Yanî dayikek karê malê dike, zarokê xwe xwedî dike, dayikek kedkar ji derve jî kar dike û manewiyatê wê bilind e. Û em jî bi hatina we pir kêfxweş dibin û em hez dikin jî hûn dûm fetre derbekê ji werine cem me. Em jî wanî pir kêfxweş dibin. Sax bi Rebî. Saeta te xweş. Ehla we sehlan ser seran. Merheba. Merheba serçavan ehle û sehle. Çawa yî tu baş î? Walla baş im spas hûn baş bin em jî baş in. Tu karî xwe bidî naskirin. Tu li vê de ekîd tu hatî vir bêhna xwe berdide ji ber me te li çolê dî em hatin cem te. Tu çi karî dikî tu jî ji vî gundî yî. Erê rast e destpêkê ez jî bi xêr hatina we dikim. Û navê min Medîne ye. Ji xwe karê ez niha dikim. Ji xwe te dî berê berî em bêjin şoreşa li vê derkê dest pê bibe ji xwe em wek dayîk di mal de bûn yanî. Lê piştî ew êrîşî giranî bi ser me de hatin û ew şerê DAIŞ'î ku li hemberî me hate kirin û em koçber bûn û piştî koçberê em vegeriyan me dî hinekî rewş pir zehmet bûn di vê derkê de. Heyata me jiyanî pir bi zehmetî derbas bû. Geres em derkevin kar û xebat bikin li hember li kêlek hevjînî xwe, ji bo zarokê xwe, ji bo malbatê xwe û ji bo civakê jî di nêv de em kanibin derbasî kar û xebatê bin. Piştî şerê Kobanî ku em vegeriyane li ser axa xwe, ez derbasî hundirî şaredariyan bûm. Em kar û xebatê şaredariyan kir, wek rêveberiya şaredariyê me kir û ji xwe karê şaredariyan jî li ber çav e, yanî karê xizmetguzarî ye ji bo civakê, rê ne, zift in, em bêjin serf sihî ye. Û di kêlek kar û xebatî ku ez niha dikim jî lê ez mala xwe jî birêva dibim. Çawa birêva dibim? Ji xwe tenzîmek heye ku tu di hundir mala xwe de tenzîmê çênekî, ji xwe tu nikanî derbasî kar û xebatê bibî jî. Ez di hundir li cem zarokê xwe tenzîma xwe di hundirî malê de çêdikim û ez derbasî kar û xebatê xwe jî dibim. Û ez vedigerim jî li kêlek jî karî malê xwe jî dikim, kar jî birêva dibim. Wedî jiyana gundan e yanî. Çol e. Bîstan têne çandin, li kêlek wê dewar heye, em xizmet dikin, em xizmetê bîstan ji xwe xwezayî tiştekî pirî xweş e û girîng e yanî ku demê te werî tiştekî xwezayî anahan bînî vî bîstanî tu biçînî, tu werî hinekî di nêv darûnê him bêhna xwe fere bikî, him tiştê xwezayî jêkî, tu him xwe pê bi rêva bibî, tu îhtiyacî xwe sirf bi kirînê û nekî ji bajar. Tu hinekî ji xwezayî bibî, hinekî ew jî ji xwe bi te re bi jiyana te malê re dibe alîkar yanî. Bi rastî digot tenê peya kar û xebatê dike. Jin nikane tiştekî bike. Jin xelq bê tenê ji bo zarokan xwedî ke û di mal de. Lê piştî ku koçberiya me û em vegeriya me dî ew taqat me de heye em kanin. Em kanin him karî mêr bikin, em kanin dervayî wê jî kar û xebatî jin jî bikin. Yanî him Karî derva bikin ji xwe digot karî derva ê mêr e. Me ew taqat xwe da dî. Me dî em karî derva kanin bi derva bi rêva bibin. Çi kar were ser milî hevalê me jinan em karî derva dikin. Em nabêjin va kara giran e, va ne ji bo jin e. Çi be em yanî belkî ji hevalê mêr bîtir jî em kar dikin. Yanî belkî hevalê mêr jî pir caran bi me re jî digotin. Digot va kara hûn nikanin bikin. Me digot temam e dest me da berdin em kanin bikin. Em çima nikanin bikin? Ma ne Î kar dike, tu jî li hember min bînê min însanî kar dikî û ez jî însan im. Ew taqat te de heye û taqat min de jî heye. Yanî me xwe di vê derkê de îspat kir ku ino em jin her karî kane bikin. Karî derve jî kane bikin û jiyana xwe di hundir mal de jî bi rêva bibin. Yanî belkî peya tenê karekî re mijûl dibe li derve dişixule ji bo ji zarokê xwe re wînê lê jin di dewran dilîzê. Him di karî derve de dişixule zarokê xwe xwedî ke Û tê di hundir mal de jî jiyana xwe mal, zarokê xwe xwedî dike û li kêlek wê jî xwezayî jî diçînê, radike, datînê, li kêlek wê jî kanê. Yanî jinê du taqa tê de hene. Her duyan jî kanê bi rêva bibe. Em ne em jinê hane berê wek jinê kole, wek nikanbû tiştek di mal de bikirana, bêdeng bûn. Lê em ji wê astê derketin. Yanî koçberiya me ji me re bû tecrûbakê. Ew tecrûba me ji koçberiya xwe rakir. Me zehmetî kişand, me jiyana zehmet kişand, me me her tişt dî ku me û her tişta li pêş çavê xwe dî, em hatin me got kanî em guhertinekê di xwe de çêkin, di hundir mala xwe de çêkin ku em kanibin li ser nigê xwe bisekinin. Ê me kanibû yanî ew taqat me de hebû, me dî em kanin wî kar û xebatî bikin. Yanî wextê ku digotin hûn nikanin, me da îspatkirin em hene û em kanin bikin û em hîn bîtir jî kanin bikin û em ê hîn bîtir jî bikine yanî. Ê de baş e, saeta te xweş. Û em serkeftinê ji bo kar û xebatê te dixwazin. Û em gelekî kêfxweş in îro me te nas kir û em bûn mêvanê te. Sax bî, ez jî ji bo we spasiya we dikim ku ez jî gelekî kêfxweş bûm ji bo ku ino kes nehene bi jin dihisin, bi wê êşîgê jin dihisin ku tên ku hevdîtinê bi wana re çêdikin ku jin çawa zehmetî kaş dike di alî kar de, di alî mal de, kuştokanê nîzamekî di ortê xwe karî derve û mal de çêdike ku hene li ji bo heyata jin, jiyana jin dipirsine û em jî gelekî kêfxweş bûn vê hatina we, li vê hevdîtina we. Siheta te xweş, gelekî spas ji bo te. Spas ji bo we jî, silav û rêz. Merheba. Ehla wesehla. Çawa yî? Baş im. Hûn çawa ne? Walla elhemdulillah tu baş bî. Elhemdulillah. Navê te bi xêr? Leyla. Leyla. Leyla tu wek jiyana gunda, tu jî wek dayik sibeha tu karê malê dikî, tu derdikevî dikana te jî heye, tu karê ji derve jî dikî yanî tu çilo jiyana xwe sibê heta êvarî wek dayik tu derbas dikî? Sibê radibim karê xwe dikim, kurik dişînime dikanê. Û di pê re jî ez ji darime dikanê. Dixwazim ku li xwe re yardim bikim, kulfetin, zarine, hûrin, nîvro têm nêvrê dikim. Esir kanim bim darim, nikan bim ji nê boş bim narim. Tu tê malê tu nîro vedigere, tu firavînê çêdikê, tu zarokê xwe dişo. Nêvrê dikim, wan dişom, zarê xwe re yardim dikim, mal e. Jiyan divê yek ber xwe bide ji bo jiyana xwe biqedîn. Erê. Ê tûlo na te bi zarokê te çend in? Pênc in. Xwedê waş ter bihêle. Sax bê. Hûr in zarokê te? Erê, hine biçûk in. Hin biçûk in, hin alî te dikin ew jî dirin dikanê. Biçûk e. Yanî mezin 15 salî ne. Wê dişîn me dikanê. Darê ber heye ez boş dibim, ez jî darim. Anî yanî. Xweş e wilo yanî dirik karê ji derve jî dike û karê malê jî dike. Karê mal jî dikim, darime ber dikanê û têma mal nêvirê dikim, xizmeta zarê xwe dikim. Tu ji berê di li vî gundî? Erê ez berê li vê derê me. Tu li vê de zewicî? Li vir zewiciyam li vê derê. Te çilo bavê zaroka dî, hûn çilo zewicîn, hûn çilo erifîn ser hev? Em cîranê hev dibûn. Anî em cîranê hev bûn, hezkirin di ortê me de çêbû, me li hev re zewiciyam. Erê. Jiyana we baş bi hev re derbas. Elhamdulillah baş bû. Hûn bi hev re kar dikin, zarokê xwe xwedî dikin. Erê, em ji hev re kar dikin, dixwazim kulfetê xwe re yardim bikim, zarê min e hûr in. Anî. Ê de baş Leyla, berê berî dikanê te çi kar dikir? Karê çolê jî we nedikir? Dikanê bû du sal lê min vekiriye û dikan hebû ji dîsa em dikin. Erê karê çolê sirê palî nîskan e, palî kemûnê ye, em ji xwe re qebalet digirin, kulfet in. Em dixwazin hev re yardim bikin, zarê hûr in. Wanî ye yanî yardimî bi kolî xwe re bikim. Meselen Em bi yanî ji derve de ji me re nê kesî yanî me re bişixulê tenê wanî xizmeta zarê xwe dikim. Tu zilamê xwe bi hev re hûn jiyana xwe bi hev re derbas dikin zarokê xwe yanî karê ji derve jî dike û ê hundir jî û. Erê karê derve jî dikim ku yan çi kar hebe em bikin û ê hundir jî bikin. Ê tu zanî Leyla piştî hûn ji koçberiyê vegeriyan te dikan vekir wele berê jî dikana te hebû. Yanî we zehmetî dî, te jî alîkarî bi zilamê xwe dikir, çawa? Berê dikana mêrik hebû li bajêr, pêre ku em ser de çûn, em çûn hat û te dî jiyanên gî xirabe bû, gî ji ber hev ket, ku em hatin jî zarî hûr bûn, karê mal dikir û yê çolê ku hebû me diçû dikir, sebî bi hev re yardim kin, pêre jî dikan vekir, balî anî û wanî eyanî dikan vekir ji xwe re em pê em kulfetê xwe re yardim kin. Te dikan vekir piştî koçberiyê te xwest û tu jî alîkariyê bikî? Erê, xwest alîkariyê bikim, zarê xwe xwedî kim, bi hev re yardim kim. Ê de baş Leyla, Xwedê qeweta te li te re be, zarokê te ji te re bihêle. Sax be, saet xweş. Merheba. Ehlen wesehlen xeyr. Qewet bi ser re. Ser re jî ehlen wesehlen. Çawa yî tu baş î? Baş im elhemdullah. Navê te bi xêr? Şirîn. Şêrîn ez bînim tu di nav bexçe te bexçe di hewşa xwe daniyê tu. Erê wela min pêş xwe pê xwe çandê û vixe tê semav didin û sey ber mala me hewşe boş e û sey bi zor ji xwe re him em pê teselî dibin him pê karê malê dibe û winî. Ê baş e wilo xweş e wexta yek tê şînkaya wê li hewşa wê be yanî xwarina xwe çêdike tê ji vir radike. Erê keskoyê dem ber meran teze sirfe xweş e pak e. Merî hez dike dest xwe çêke meselen xizmet ke ber malê û em vî karî xwe dikin û sibê hûn koyê û pêrê ji me mal mesela karî xwe yê hundir dikim û etortê keskoyê xwe datînim û pêro jî mesela dirûna xwe dikim ez dirûnê dikim. Tu dirûnê jî dikî? Erê ez dirûnê jî dikim. Ber karê malê re jî tu dirûna xwe Erê wela ber karî malê mesela em yonze serî kulfet in kulfetî min karî amle û karî lêkirinê dike mesela qîme me nake û îjborî deh donzdeh sal ne min jî xwe vî karî ro kir. Tu jî alîkariyê bi zilamê xwe dikî? Erê nêvê min hat min xwe qeyd kir mokînê min ezemê wela ez derketim û lo bûm mamosteyê min ji min razî bû got tu zanî xweş ez derketim yanî û ez niha jî kencî cîranê xwe gî didirûm gî ji min re razî ne xweş e. Çekê te xweşik in ê tu dirû? Erê wela cîranê min gî ji min re razî ne gî ji min re tînin. Çekê ê jina jî didirû ê Yanî gund e, her çek ti didirûm. Na wela ez gî didirûm, ez esnayê Newroza mesela xilçikan didirûm, qutikan didirûm, gişkî didirûm, melûtan û keras xeftanê hiflan, kerasê tek sehran, çebûnan gî didirûm. Erê. Û fîstanê ber malê, gelabiyan. Mesela temo deh donzdeh saliyan ser ez vî karî dikim, ne hindik e. Berê wela. Piştî koçberiyê te dikir wele berî. Koçberiya Kobanê. Berî koçberî min dikir bes ne pir. Bes pê koçberî re em hatin wedekî xas hebû mesela wedekî neyr ew bû li hev dibû. Em hatin bîdayê de tiştekî li hev tune bû. Û me îjborî min xwe hatî rakir welo min kir. Berê mokinê min ê adî çûçik bû pê re nêvê min çi derket mokina ke mezin ji min re derket ez pê karê xwe dikim. Te jî dî û jiyan hebkî zehmetî tê çêbûyî alîkariya zilamê xwe kir yanî. Erê wele zilamê min xwe çar yon ser hev dişixule piştî îşê. Yên tu erdê digire û meselen îjborî ez kê destek dide nobê. Ile ji vî wedeyê niha de qîm nake û ez vê rê yardım dikim. Çend zarokê te ne? Em yonzdeh serî kulfet in. Xwedê waş ter bihêle. Sax bî destê te Ramsê. Saeta te xweş. Saxtir ehla selam. Sax bire. Bi xêr hatin. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir niha jî bi xatirê we.